Ya Rabbi, ez mederek işte dixwazim. Mederek xêrê, yeka keremê, yeka nederê, yeka şefqetê, yeka dewletê, yek zar, yek ziman, yek din, yek iman, yek akıl, yek fam. Ya Rabbi, tu akıl û fam di serê me de bikî. Tu pirsiyareka xêrê li halê me û vî milletî bikî. Tu me bidî xatirê delîlê Xweda. Axir zeman ji xas û selha, saf û milyaketa, derwêşê qelendera, xasê qelendera, li peypira silatê dikira. Em kê min? Xwedê û tawûsê melek? Tamam. Amin. بالدواية مثلا قنصر أخو بكر أو دواية كي يا إزديان بو يعني مدخواست از وكي چاوا ببيجم وكي جوتا أو تشيديكي أو ويست أوست ديوان مثلا أو هلبستين وان هنا مثلا از جدو خازم وكي روشلات و روجاوا وكي أم از تابلي هفدكم ريبرتوار أخوة و يعني هفدينم يعني جبو دياربكر بو او دعايكي gelki خوش بو يعني مدخواست وكي از دخازم دولتكي دخازم از زمانكي دخازم از ايمانكي عقلكي دخازم از دخازم فهم بكم يعني از هر تشتي خودرا يعني جي خود دخازم او تشتكي مدخواست يعني از دسبك از بدعايه اتمسفرك gelek hoş bu جبو من يعني حستك gelek hoş bu يعني دماكو از خلكي خو يعني تماشوان خو مدي از geleki كلجان بوم كلجان كتم بانرجيا وان از لسر صحنه دبوم لإيطاليا لألمانيا لأرناوطلق ولفرنسا gelek اوپراين متشكر كونسر مدان اما لدياربكر بو منجي يعني كونسركي gelek تايبت بو البوم من نوبو اري او سينجلا يعني سينجلا من يا بيشيبو يا پشتر ما ارمنيكي جي چيكربو و ما هي از باورم و زازاكي جي و دركبه او البوم gelki taybete ser albumamın da Asuri jeheye straneki Asuri straneki Zazaki, Kurmanji, yani وكي شو بيجم دناوبرا دو چماندا ناويبون بريت اوف نهرين دناوبرا دو چماندا يعني ميزوبوتاميا كردستان جبركم و وسا يعني ما ليكر Ciao
Ez iştara bibêjim karê min opera ye. Yani me perwerdehiya klasîka müzik. Müzika klasîka min standiye, rojavayê. Yani ew xeyalê min de bû yani min dixwast ez stranên Kurdî bi teknîka opera jî bistîrêm. Konseran xwe wisa yani ez çê bikim. Yani jî di nav bera, di nav konsera xwe de repertuaran Kurdî jî ez têxim. Albüm jî çê bikim. Yani ew xeyalê min bi rastî niha çêbû. Opera hûn jî dîn yani we jî dî dome stran wek Rahmaninov mesela û Napolitan ew stranên İtalî yan jî Ave Maria ev wana qewla mesela qewla Katolik in. Van tişne yani pişt rahatin. Çünkü li vir li Kurdistanê me dixwast berê ez Kurdî bistîrêm bi teknîka opera. Çünkü xelkê me niha ne yani nizanin yani klasik müzik çi ye, çawa çê dibe, opera çi ye yani wisa ez bawerim bi rastî roj bi roj niha dikarin yani Pervîn Çakar guhdarî bikin. Do jî mixwest yani bira îşê min, karê min jî di nav repertuara min de hebe, di konsera min de hebe. Ji ber ku me xist yani Rahmaninov, Caccini, van tişna jî ez bawerim peşerojê jî de wê çê bibin. Hêdî em ê herin operayê guhdarî bikin di Kurdistanê. Welên ez ji te re bibêjim walîzê min tenê hebû. Walîzê min û dengê min. Wisa ez çûm yani İtalyayê. Niha mesela gencên me, ciwanên me niha her tiştê xwe hezir yani hazir dixwazin. Tu jî zanî her tişt amade ye. Sosyal medya, civaka medya heye. Heger bixwazin mesela videoyên xwe, audyoyên xwe di ser medyayê biweşînin. Li cem yani ji bo min ne wisa bû. Yani ez diçûm İtalyayê, ez diçûm nizanim kêderê. Yani ez gelkî zehmet kişandim. Ji ber ku ew dem wisa bû yani dem. Niha jî dem cuda ye. Ji ber ku me re yani fêm bike. Gelek pirsgirêk heye. Yani ji bo min jî wisa ye, hûn jî zan dewleta me nîne. Ji ber ku em nikarin yani her tişt çê bikin. Yani em bi xwe çê dikin yani herkes wisa ye. Helbestvanên me wisa ne, nivîskarên me wisa ne. Yani ez naxwazim bibêjim ez tenê wisa me. Ji ber ku herkes yani wazîfeya xwe çê dike. Ez wazîfeya xwe çê dikim wekî hunermenda operayê. Li Kurdistanê jî gelek çîk hene yani yetenek hene çawa bibêjim. Yani me re dixwaze wana jî yani tiştek bikin. Ez dixwazim ji bo xwendekarên jî alîkarî bikim, piştgirî bidim. Hinek hene mesela ji bo konservatuarê ez dişînim. Hinek hene mesela ez ji aliyê maddî mesela ez kursê dişînim. Yani ez dixwazim bira perwerdeyî bibin. Çünkü ji bo me insanên perwerdehî lazim in. Samara unikes
yani vê astengên ji bo Kurd ez bawerim siyasiye, polîtîk e. Yani ji ber ku ez wisa difikirim hunermendên Kurd bira nerin yani ji aliyê Tirk. Bira werin bir, bira wir çêkin Carbekirê, Mêrdînê, Batmanê, Wanê yani çi halê me heye yani çi çikê me heye nizanim yani ji ber ku ez yani hemberî asimilasyonê me ev tişna yani em tamam em dixwazin yani xelkê me li İstanbulê jî dijîn, Bursa jî dijîn yani jî li İzmîrê jî dijîn ama niha dem ne wisa ye. Ez bawerim em yani em divê em pevra bin yani. Em ji hevdû qetiyane perçe perçe bûne. Yani ew qedexekirine salonên yani jî îptalbûnên konseran nexweş e yani ne baş e. Ji bo hunermend jî nexweş e. Psikolojiya me re xera dibe yani ew jî heye. Ji ber ku ez dibêjim yani bira werin vir konserên xwe vir çê bikin.